Destpêkê wek divê ji bo erşîfê tarîxê dîrokê em dixwazin we nas bikin. Eywa. Hûn xwe bidin naskirin navê te çi ye, tu kujin gundî ev karê hendesê bînesazî te çi wextî dest pê kir, te çi rengî kê alîkarî te kir, te ku derê çê kir, ku derê çê nekir. Ji xwe re denkî em ê gelek kêmxweş bin. Orta ez denk im. Ez denk im. Fermo. Di 1952 Ez Hesen lewê Elî Mîmê ji Çobana ji nehiyê Cindirêsê ji mentîqê Efrînê ji muhafizê Heleb. Di 1952 min dest pê kir bi yopî û hetanî noko mexferê Cindirêsê min girt. Camiyê Meskê Corûn min girt, camiyê Koro min girt û pir min girtin û heta noko em di tarîxê çi dane heta noko ez tim digirim. Yapicî Qedîr ji mêj im. Saet te xweş. Em bêjin ev te ji ku girtibo elmo? Hebo ev bavkî min mielim bû, ev bavkî xwe re şixulîm, ev Helebê re şixulîm, ev mihendizê re min do iston. Em elimî bo xibrê noko ez ji alî hikûmetê de ji lê nîqabê de mihendiz ser keşfo min. Ev nexlekî ye çi ye? Nexlê mesîhî bû, Rûmî bû. Û ostokî qedîr bû fenan bû. Em wî ro şixulîn û xîrî wî ro yanî qasî fehmî xwe me rakir zehmet. Û heta noko hîn jolî niqabê de li ser keşfo. Tu endamê nîqabê? Erê erê nîqabî me. Nîqabê çi? Nîqabê fenayîn hukme yopiyê. Mühendisîn. Nîqabet mühendisîn mamarî. O bina. Amil nehat ve bina. Hem şakirin hem girtin. Tamam. Te kevro dero çê dikê nehat. Hew işte şakirin destî min û girtinê min. Tamam. Ev yani di vê karî de te çi yani em bêjin teqdîm kir yani ji xelkê re yani dîlî fen fenê te di ser kevro çi bû fenê romanî bû fenê kurdî bû fenê Neqeş Romî jî hebû Erebî jî hebû. Û li cem xwe jî çend min çêdikirin ê stêrk û ê hêvên mesele tiştnî fenî ji cem xwe de jî min çêdikirin em elimî. Û ez ji xelkê jî elimî me ji mihendiz o û li ser katolik li ser defter de heye mesela dîkor. Te çi qasa mal bi vê rengî çêkirin? Îro 1950 de 50 mol 100 mol aqin ezim çixose. Molat kevir ed rind. Erê erê kevir. Ed bi qantara ed xonît bi qantara ê perwê çoxê. Ji kevir ro çima dibêjin kevirê Efrînê xêr e? Kevirê Efrînê nerm e lê damiş kurbê û seqê nabê. Nabê. Kijo kevira rind e? Kevrî qîbarê rind e. Kevrî kevrî çoy lêlûn rind e. Hemû Efrînê. Ê Efrîn kurtê hew ji ku êrfîne bes î çoy lêlûn. Çoy lêlûn sayî kevir e. Emrî te? Emrî me bi hesabê nivîsa 82 sê du du sê hezar ne qurî sî yekê me giştî hesîb sî sî yo. Erê hezar ne sî yeko. Çawa? Heta noko yê piyê digirê heta noko. Heta noko berdewam dikê. Qedîr e. Riyodî. Em bêjin daxwaziya te, xwesteka te ji miletê me çi ye, ji kesê dibîn esas ev kesê muhendis ji bo bîna di Efrînê de di Cindirêsê de rind çêkin, rind aw kin, ji bo demê pêş dirêj bikî daxwaziya te çi ye ji wan? Êyonê kî zona ye ne? Tu çi ji wan Tu çi dixwazî dixwazî çû nasihatê li wan dikê yani. Nasihat. Nasihatê li wan dikê yê piyê xwe çû bigirin çû negirin gerekê mezbût bê gerekê hûn kî. Em tên cem min em dibin her cem filon dibê ez çûm bi min re negirt. Ez min xeyo ez ê ji we re bigirim. Bes senedê ez ê bidim. Solkî du du bila ser oşaq bibine seqet bê ez mesulüm. Em no ji me dixerin dibê tu xeyr wê şorê dikê. Ez min mezbût bigirin tişt nobê. Na wergî dibê çiturî yanî tu çi nasihat dikî? Xelkê Xelkê ez bê mezbût bigirin. Molê xelkê wîn digirin pero dibin mezbût bigirin. Mezbût jî pero nikon pir bibin. Sevik bigirin ecele bigirin pero pir dibin. Bes mezbût bigirin nikon ecele bigirin. Tamam. Saat xweş. Wey ji xweş û Xwedê tîfaqê bi me dê û vî orî vemrînê û Xwedê me îhtac dinê û axretê nekê. Dema ser serkeftinê ser dijmin bi dijmin ser dijmin kevê. Tu ji bo Kurda çi dibêje ji bo azadiyê niha ev Efrînê azad û ev kesên ku hücûm dikin kesên bi navê îslamî mîslamî hücûm dikin ev tu çi dibêjî? Ji min vexwîn tê êk ez dixwazim. Miştameyê Kurdo Allah şorê me duayê me qebûl bike şemlê me bi yek ke. Mero bi tîfaqê digînê heqê xwe. Gi tîfaqa tene bî zehmet e. Noko dikê sîlah bi dest dikê bo vê hedefê. Gi hevde girt hewa tîfaqî hedefê gêr bê. Hewa tîfaqî ye. Û hevde negirt gêr nobê. Tîfaq û kenzun la yefne ereb dibên. Xwedê oqilkî xêrli bi me dê em ji hev hez kin. Seke heke şûrkê bikim ez nizim me bikim ez nekim. Bike bike tu bike. Ewa ji bo tarîxê bike. 24 şivan hêştir û bêroqê xwe li ba dibin ême 65 milyon kurmanc ko bêroqo me ko yek bûna me. Wala me gunêlo. Çi çi pençê tu derê de em wekî dixwazin Xwedê qebûl ke duayê me nêtê me Xwedê bev No rahat bûn no çima nizan ji guno Qadî Mihemed û heta dest pêkê noko kurmanc bev netifoq bi zorê. Bes noko tifaq çi biye noko tifaq çi. No lo şoqlê lo. Lo mo tên cemen heyo herin bi yek bin. Şerî ev din nakin yê xwe bilo bêroqê kurmanc û pişê we giyo do bi dest min dibe ekê we kêr bêm erê dê çend serin dê hele wî çend bûne çend perçe û wî hîn eydê xwe bi hev re nokin wî nîn bi hev re dijminî dikî we tiştek bi hev nekirî lo ev çi oxrî me ye etorkê kîlê cendirme wer li vir pişt me bixenî bê erê em ji hev dir narin yek Evo gotinê min Xwedê duayê me qebûl ke me me şemlê me bebînê. Yekbûn şerefek bilind e heq mero dikîne heqî xwe. Mehmûd li wî Hec Arif li wî bisimî bavkî min e li Rûsya dixwend. Xaricî hat me jê pirs kir me got ji yolî kurmanca do li Tirkiyê çi sor te bîst? Got el mu'temerkî mezin rûniştim got du du ji Cizîrê xwe xwe mezin got rûniştin ji her ber miletkî bo yek ji Rûsya rûnişt. Ê êrmane ji ber heqê xwe ve pirs kirin îdin îdin Wanê Cizîrê jî ku ji ber heqî Kurdo de pirs gotî lê heqî me kurmanc û êkê çû vê Kurdo. Got wî gotî yek wer min re dekin ez ê cewabê bedim yanê bi yek bin. Birino pê Hesen dike ve xeş. Saet pêş wero. Saat xweş. Saat xweş boz. Saat xweş. Xwedê ji we jî razî bê saet we Saat xweş. Ez li wê filonî me. Hoqa êrî me ye, hoqa zêrî me ye, aîlê me mezin e, rind e. Bes tîfaqe ji wî tiştî rindtir e. Ev tişto rind e, ne nerind e. Yekbûn, yekbûn rind e. Îro dewnehî me ne. Îro dewnehî me. Dewnehî şeşo. Dewnehî şeşo 2023 li gundê Çûbana yê bajaroka Cindirêsê herêma Efrînê. Spas ji te re. Xwedê ji te razî be ji we cemaetê dîn. Xwedê tifaqê me giyodê Amîn. û bijî ser.